Ber çi dirin bi jor de? Jor çi heye? Cemsera bakur a berfê a qeşayê. Her gav bi jor de dirin pileya germbûnê kêm dibe. Dihêle vir hênik be, başûrê be. Zanîngeha Rojava dixwînim, Fakulteya Perwerdeyê, beşê Erdnîgarî. Îro em hatine staja di ba min em hatine dibistana Almaza Xelîl. Ba waneya didin her ji alîkê bi şagirt jî sûdê ji me bigirin ji waneya û ji alîkê em jî xwe fêrî wanedayînê bidin ji bo pêşerojê em jî tevî dibistana bin bibin mamosteyê cihê xwe lê bigirin. Ma ev dersek e. Dersek tenê kare çi qewmî? Deng jê derkeve tenê. Ji min a xwe çi bikê? Na. Ez xwe pê do bê. Lezim tiştekî baş e. Yek tenê nikare divê em daîmen pevre bin û hezkirin û bi tê hezkirin ne qeda min û hevalê min de nebe, ez xwendekar bim, ez mamoste bim, ez şoreşger bim, tê ku hezkirin di navbera wa de nebe kar nameşe. Ne. Ji ber vê yekê hezkirina mirovan di navbera mirovan de pêwîst e. Baş e. Ez xwendekarê Zanîngeha Rojava me, beşê erdnîgarî. Em îro hatin dibistana stajyatê me hene. Em tên ev perwerde dikin xwendekara. Ji xwe waneya me îro me da xwendekara refên heftan e. Heft yek dersa me ser hezkirinê bû. Pêşwêvananê komara dikê nagihêbin, li vir disekinî. Ji ber ku çiya jî ew jî di barê de hene, em.